Di xelekên borî de programa Fox hunermend Narîn Feqe çendekê behs li ser albûmê xwe kir ê bi navê Zimanê Dayê ku piştî çendeka dî îşlayê kompanya Vîn Production ve dihête belavkirin. Hunermend Narîn ê stafê MV li bajarê Duhokê mijîlî klîpkirina strana Zimanê Dayê ye. Narînê da diyarkirin ka armanc ji vê stranê çi ye û bi çi şêwe dihête dirustkirin. Ji bo pitir pêzanîn fermûn da bigire temaşe bikin. Hunermend Narîn Feqe yek ji wan hunermendên kiç e li seranserî Kurdistanê bernias e û ta niha du albûm dirust kirîne û niha karê albûmeka dî li ber dest e. Ger peyvên te nebin baran, bi hêsrên min re dakevin û tiliyên te nebin stêr, di porê min de rakevin. Ji bo wê albûmê jî girbesta xwe digel Vîn Group kirê daye. Bo belavkirina albûmê ewa bi navê Zimanê Dayê ku straneke her di nav vê albûmê de. Zimanê Dayê ji layê kompanya NV Production ve dihête klîpkirin. Her dîsan li ber e albûma xwe belav ketin li mehên bihê da ji layê Vîn Production ku li hemî Kurdistanê belav ketin. Naveroka strana Zimanê Dayê behsê zaraveyên Kurdî diketin. Her dîsan albûma Narîn Feqeyê, ewa ku dê ji layê Vîn Production ve hête belavkirin, gelek babetên dî bi xwe ve digiritin. Wekû. Yên eşqê û gelek stran yên modrên û yên filklorî. Temaşevanên hêja îro ji bo min Rojekê gelekî mezin e. Ez li Duhoka Rengîn li Pirtûkxana Bedirxaniyan klîpeke ciwan digel kompaniya Vîn TV û NV Production em encam didin. Ez dikarim ji bo we bibêjim ev yek ji meztirîn projeyê min e. Zimanê dayê ez dikim klîp. Zimanê dayê ji helbestê mamostayê hêja Edîb Çelkî ye û ji awazê gencê hêja yê jîhatî Mîhad Elî û ku birayê wî jî digel me bûna alîkar kek Îmad Elî, Fuad Elî di vokalê de digel min beşdar in. Ez li vê dirê dixwazim silav û rêz ji dil û can ji bo wa bişînim ji bo hemû kesî ku di vê klîpê de digel min beşdar in û spasiyekî gelekî giranbuha didime qenala Vîn TV ku ev derfet daye min em klîpa zimanê dayê bi taybet li bajarê Duhokê em encam bidin. Xewnek e ez nikarim wê xewnê bînim ziman. Armanca vê stranê wek heviya zimanê kurdî ye. Em hemî yek bira ne, hemî zarava yek bira ne û çi ferq neqeba zaravayê me de tune ye. Ez dixwazim bi vê stranê zarokên kurd, gencên kurd, mezinên me yên kurdî ku nizanin zimanê kurdî çend zarava ne, zimanê kurdî kî nivîstiye, bi alîkariya vê stranê wekû Pirtûkek li vê stranê bibînin û xwe fêrî stranê bikin û ez hêvîdar im ku hûn ji stranê hez bikin ew keyfxweşiya min e û ez gelek spasiya NV Production dikim ku digel min îro alîkar bûn bi rastî nehêliştin ku ez qet biwestim di warê teknîkî ve di warê mikyacê ve di warê Amadebûna cilkan jî ez gelek gelek razî me ji karê û gelek gelek spas ji bo hemiya. Destpêkê de ez fikirîm kî wê vê klîpê wê amade bike. Me navê hemiya me navê derhênerê mezin Hisên Hesen me bihîstiye û gelek klîpên yê hunermendên dî jî beşdar bûye û ez gelek îro kêfxweş im ku derhênerê hêja Hesen Hesen digel me bû, digel min bû alîkar bû û ez bawer im ku ew. Yekî ji wan kesa ye ku kariye aslê vê stranê, armanca vê stranê bîne ziman. Ez gelek gelek spasiya wî dikime. Herêrê û Cizîrê digel feqiyê Teyran Herêrê û Cizîrê digel feqiyê Teyran Zimanê torê te bêniya te wan danan Zimanê torê te bêniya te wan danan Xanî û xane hatin kirin birc û eywan Xanî û xane hatin kirin birc û eywan.